Niha li Mosulê gelek ji xudanpêdiviyên taybet kartiyên da ku pêdawîstiyên jiyana zarokên xwe bi dest bêxin. Ji ber ku beşek ji xudanpêdiviyên taybet moçê toraparastiya civakî nîne û xêzandar in, lewma fişareka mezin li ser sexlemiya xwe dikin da ku bikarin berdewamiyê bidene jiyana xwe. Mihemed Yasîn babê du zarokan ew xudanpêdiviyên taybet e. Rojane li demêspêdê radbît wekû her kesekî xwe amade diket ji bo karî. Herçende Mihemed gelek mandît bîtin, demê bi rê ve çît, lê ji ber barê aboriyê malbata xwe ew neçare kar biket. أنا أصحى الصبح أتوكل على الله. Ez li dema spêdê rad bim û dibêjim ya Xwedê berev cihê karê xwe diçim û dikana xwe vedikim wekû her mirovekî asayî. Ez karê xwe encam didim. Her kesek wekû min bid bêguman dê asteng di karê wî de hebin. Lê ez karê xwe dikim da min pêdivî bi çi kesan nebid. Bi tenê min pêdivî bi Xwedê heye. Ev kese niha şarazayiyeka baş di karê fîteriya turumbêla da bû durist bûye û niha gelek ji şofêrên Mosula kevin ew wî nas dikin. Fîterî bûye jêderê jiyana Muhemmedî. Lewma dixwazît her kesê xudanpêdiviyên taybet xwe radest neketin û cavê wî li hikûmetê nebîtin moçekî bo dabîn biket. حقوق المعاقين بالعراق كله صفر. Mafê xudan pêdiviyên taybet li Iraqê li bin sifrê daye. Eger ez guhdariya gotinên xelkê bikim dê rawestim û çi karan ji bo malbata xwe nakim. Lê ez guhdariya gotinên xelkê nakim. Ez kar dikim da bijîm. Xala êkê ji ber ku moçê min gelek ya kême 300,000 dînarin. Ez kirêdarim û min du zarok hene û jin heye. Têra pêdiviyet min nakit. Wekû hîn dizanin rewşa aborî gelek xirab e ji ber vê çendê baştir e kar bikî ku te pêdivî bi kesekê hebit. Nimonên wekû evî kesî gelek têne dîtin li Mosula kevin. Hinek ji wan qurbaniyên şerê azadkirina Mosulê ne û hinek her ji zikmakî da xudanpêdiviyê taybet bûn. Lê ji ber têkçûna barê aborî beşek wekû evî kesî penayê dibene karên giran da ku pêdiviyên rojane ji bo zarokên xwe dabîn bikin. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.